جبو مورستان کی تی گوتنه مورستان وقتی کو نمرود حضرت ابراهیم داویج آگر مورستان رات که دامله کی آوه جبو کو وی آگری کو لحضرت ابراهیم لدردورا ویه بتافینه او بخواه مورستان دویجه کو yani jet person kap ve damlaya ave kagelo ve agre bu samazın te tafandır. Ev dvece ku bra safe min bra raxe min diyar bibe az jehela kesen ku em bejid şewte Hazreti İbrahim bahsa ve ketke. Dvirda jî mesela mijar eve dve merf safe xwe diyar bike. Wek nivîskar û şair Necla Arpa Gulaçar. Ev xanime heyanaha نزیکی شش هفته پرتوکی وهنه همو پرتوکی خوشی دا برفروتانه دا هاتا وان پرتوکان جی و بشینه جیبو فلسطینی مسئله گل آچار aynı mesele Moğolistan'da. İsrail ne dibêje zarok ne jî dibêje jin. Li Gazeyê sivîlan qetil dike. Trajediya li Gazeyê gezeba mirovan dipertîne. İsrail doravan girtiye nahile av here, nahile ceyran here, nahile nan here. Hem birçinin yani hem tuştetine hem alikiji silaha mermiya davêjin, bomba davêjin wan zarika dikujin. Kesên ku di dilê wan de rehm û wîjdan hebe li ber vê zilmê dengê xwe bilind dikin û çi ji destê wan werî dikir. Nivîskar û şaîr Necla Arpa Gulaçar jî ji bo destekê bi dêgelê Filistînê kampanyaya firotina pirtûkên xwe da dest pê kirin. Qazencên ku ji pirtûkê wê werin wê bişêne Filistînê. Almanyayê hem Hollandayê hem Tirkiyeyê xelkê Wanê, xelkê Şirnexê, xelkê Ankara'yê, İstanbulê zivirin pirtûk kirin. Me ji perê wî da yani kê digihîne Kızılay ve İHH ve ser ev bu aracı meşand. Nivîskar Arpa Gulaçar dibêje ev zilim biqedê jî pereyên ku ji pirtûkê min bên ez ê ji bo xwendina zarokên Filistînê bişînim. Piştî ev zulüm rabû ez ê dîsa pirtûkê xwe bifroşim wan zarê Filistînê re bime destek, bime alîkarî seva mekteba wan bibe bûrs. Yani yardım hatta ez sağ bim ez ê wasiyet jî bikim Vakti ez mirim jî bira zarkê min devam bikin. Herî dawî Arpa Gulaçarê bangê nivîskarên din jî kir û got tasek av bêjî bila li ser vî agirî bike. Ez nivîskarê hevalê xwe re dibêjim vê kampanya me jî bira ew jî destek bidin. Ew jî zaten yê ez naz dikim ew jî destek dan ew jî tiştekî xweş çêkirin. Bira hemû destekê bidine me em pirtûkê xwe bifroşin. Ant içiyoruz. Sen özgür olmadan bize özgürlük yok.